Beşar Mistefa El Hemeda ji beşa perwerdehiyê ya Cindirêsê ye û lêkolînê dike li ser ziyanên yek ji gelek dibistanên ku ji ber erdhêjên kujer yên meha Reşemê zerer dîtine. Erdheja wêrankar bandoreke mezin li ser bajarokê Cindirisê kir, bi taybetî li ser sektora perwerdeyê ku piraniya dibistanan nayên kar anîn. Em niha li pêşiya dibistana Xalid Ibn Welîd ya wêrankirî ne ku mezintirîn dibistana gundewarên Helebê ye. 3400 xwendekar û 120 xebatkarên mamosteyiyê hebûn. Rêveberê dibistanê, alîkarê rêveberê dibistanê û gelek xebatkarên perwerdeyê mirin. Gelek zarokên dibistanan piştî ku malê wan wêran bûne niha di çadiran de dijîn. Hinek ji wan gelek ditirsin ku vegerin dibistanê. Ji ber erdhejê zarok gelek ditirsin. Kurê min yê biçîk jî ji mala me pir ditirsiya û nexwest biçe malê. Ew her tim li nav kolanan e. Dibistan vebin jî kurê min ji ber tirsa avahiyan naçe dibistanê. Keça Hîbayê Nazlî jî gelek ditirse. Ez nikarim biçim dibistanê ji ber ku erdhejê ziyaneke mezin dan dibistana me û rêveber û mamostayan jiyana xwe ji dest dan û em ditirsin ku di hundirê dibistanê de avahî bi ser me de bikevin. Ji ber vê yekê me cesaret nîne ku em biçin dibistanê. Li gorî rayedarên li Cindirêsê li herêma ku bi salan şerê navxweyî lê diqewime 22 dibistan hilvişiyane. Piştevaniya navnetewî ji bo avakirina dibistanan harîkariya çadiran dike ku ne tenê erzan in û zû têne çêkirin, di heman demê de jîngehek ewle ya derûnî pêşkêş dike bo zarokên ku hêşta jî ditirsin biçin nav avahiyan. Em niha dixebitin ku di hemû dibistanên xwe de çadiran dabîn bikin da ku pêvajoya perwerdeyê ya di nav çadiran de biqedînin û li ser tramvaya derûnî ya zarokan bixebitin. Karê me yê sereke li navenda bajaran e, ji ber ku hejmara herî zêde ya xwendkaran li bajaran dijîn. Berê erdhejê jî herêma serhildayên Sûrî ji bo dabînkirina perwerdehiyê zehmetî dikişand ji ber kêmasiyan. Perwerdehiya zarokan îro gelek zehmettir e. Raporta Dorian Jones, Cet û Zel Dengê Amerîka.